Di çarçoveya plana saziya giştî ya hêlên Hesînî yên Sûriyê ji bo bihêzkirina veguhestina birêyên Hesînê de. Me li şaxa Tertûsê dest bi nûjenkirina 46 wagonên genimkir ku zêdetirî 10 salan e hatibûn terîkandin. Kar bi piştgirîna ji aliyê beşa çavdêriyê ve dest pê kir ji bo kontrolkirina wagonan û diyarkirina xerabûnan. û piştî veguhestina wan bo beşa çaksaziyê ji bo destpêkirina lênêrîna wan. Karên çaksaziyê di serî de piştgirîna laşê wagonan ji bo piştrastbûna ji amadebûna wan û piştre piştgirîna amûrên otomatîk û destî. Herwiha qapaxên jorîn û jêrînên wagonan û piştre jî piştgirîna qutiyên çerxan li xwe girt. Hejmara wagonên ku heta niha çaxsaziya wan hatiye kirin gihîşt desî wagonan ku ketin nav kar û veberhênanê. Armanca ji vê pêvajoyê bihêzkirina veguhestina birêhesînê ye, herwiha bihêzkirina asayîşa xwarinê ye. Ku genim bi rêya wagonan ji bendera Tertûsê bo hemû parêzgehên Sûriyê tê veguhestin.